Du keç û bavê wan ji du salan ve di zindanên grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiyê de ne li Efrînê. Navê yekê ji wan Lonjîn e ya din jî navê wê Rojîn e. Bavê wan jî navê wî Muhemed Xelîl Ebdo ye. Ji Hezêran û Tîrmeha sala 2018 ve hatine girtin. Herî dawiyê Lonjîn û Rojîn di nava her 11 jinan de li navenda emnî ya grûpa Hemzat li Efrînê hatibûne dîtin. Tora medyayî ya Rûdawê bi çavkaniyeke ji nava malbata her du keçan re kete pêwendiyê, zanyariyên hûr nû di derbarê wan de wergirt. Di nava her 11 jinên Efrînê yên ku di navenda emnî ya grûpa Hemzat li bajarê Efrînê hatibûn dîtin, Nasnameya her du keçên Kurd Lonjîn û Rojîn Mihemed Xelîl Ebdo hatiye naskirin. Tora medyayî ya Rûdawê pêwendî bi çavkaniyekê ji malbata her du keçên Kurd ku li gel bavê xwe girtî ne kir û hûrgilî derbarê wan de wergirtin. Lonjîn Mihemed Xelîl Ebdo sala 1995 an ji dayik bûye. Ew xwendekar bûye. Ji gundê Kurkê Jêrîn ser bi Mabata ye û nişteciya bajarê Efrînê ye. Şeva 25 ê Hezîrana 2018 an li gel bavê wê hatibû girtin. Ew bi tohmeta ku moleta ajotina otomobîlê ji Rêveberiya Xweser ya berê wergirtiye hatiye girtin. Rojîn Mihemed Xelîl Ebdo sala 2001 ji dayik bûye. Ji gundê Kurkê Jêrîn ser bi Mabata ye û nişteciya bajarê Efrînê ye. Xwîşka Lonjîn Mihemed Xelîl Ebdo ye. Roja çarê Tîrmehê 2018 an ji nav bajarê Efrînê hatiye girtin. Dema ku hatibû girtin zaroka 17 salî bûye. Bavê wan Mihemed Xelîl Ebdo ye. Bi navê Mihemedê Çemê tê naskirin. Ji gundê Kurkê Jêrîn e. Dayika wan Emîne Arif Hemo ye, ji gundê Dumilya ye, ji mêj ve nişteciyên bajarê Efrînê ne. Roja 28 Gulanê çekdarên Ğûteyê êrîşî baregeha Hemzat li Efrînê kirin. 11 jin di nav baregeha grûpa navborî de hatin dîtin. Her du xwîşk Lonjîn û Rojîn di nav wan de hatin naskirin. Çavkaniya taybet bi Rûdawê ku ji malbata her du keçên Kurd e, ji Rûdawê re got ku herî dawî ji wan re hatiye gotin ku ew li nav baregeha Hemzat li gundê Basûtê girtîne. Lê heta niha ew tiştekî li ser çarenivîsa her du keçan û bavê wan jî nizanin. Hisên Umer, Rûdaw.